Dema mafên jinan têne binpêkirin her tim pirsgirêk ne ji ber nebûna qanûnê ne lê belê nebûna parastin, hezapirsîn û bicîhanînê ye. Parêzer Îlham Hesen derbarê giringiya misogerkirina mafên jinan di destûra nû ya Sûriyê de axivî û got, Pêwîst e parastina qanûnî bi awayekî zelal di hundirê destûrê de hebe û mafê jinan misoger bike. Qanûnî wadih serîh hebe di hundirê destûrê de, di hundirê qanûnê de. Mafê jinê dihedidîne, mebde el musawa di navbêna wê û zilama de, di hiqûq de, di wacîbat de, di tekafu'u furas el emel de, mesailê zewac û telaq û wisayê û qewamê û di hundirê qanûnê de nesekî serîh û wadih hebe. Dikare lê vegerîne fî hal eye te'darî li jinê bê ji sewaen ji aliyê mujtema de be ya ji aliyê. Gelkî esasî ye gi fî hal parêzer, munezematê mujtema medenî gi karibin daxit bikin li ser duwelê ê ku gi muweqe'in li ser tehefûzatin li ser gi va tehefûzatê xwe hilînê gi karibe de'wa mafê jinê bike bi şiklekî qanûnî û selîm. Muahede di sala 2000 a de hat danîn. Taban Sûrî jî îndîmam bû jê re di sala 2002 de ew taban ewel wesîqak resmî çêbû ji bo mesela mafê jinê û musawat nabêna wê û nabêna zilam de di warê kar de, di warê rewatib û ucûr de, di warê edaletê de, di warê Zaroka de, mesela zewacê de gi hurr teserruf be, musteqil be, îrada wê na hebe, gi te'dak bedenî be, gi li pêşiya mehkema cezaî dawê rake, gi te'dak xas bi malê û xas bi jinê pêşiya mehakmê ehwal şexsiyê gi karibe vê dawê rake. A muhim ji me re ino teqarîrê dewrî hebin. Teqarîrê dewrî hebin xaseten bi jinê êgo gi gi muenef bin, êgo te'darî li wa hatibin ev teqarîr bên hildan ji heyatê duwelî re gi li ser bisekinin, fîreqê îxasî çêbibin, fîreqê ê tew'ewî çêbibin, gi karibin bi va jina rûnên, gi karibin muhadaratê tesqîfî tew'ewî bi war çêbibin, gi karibin de'mek madî ji war bidin xuyakirin. Warê şixul ji war bibînin xasatan ê ku gi nexwendevan bin karibin meşarî'ê biçûçik ji xwe re vekin li eno wek got bê gor nerîna me mesaeleya madî gelkî muhim e gi jin karibe li ser nigê xwe bisekine gi musteqil be madiyen karibe li ser nigê xwe bisekine.